Yanî wek tê zanîn va herêma ev ji destpêka şoreşê Rojava ji 2000 û ya ji demek şûn de 2012 13 şûn de 2013 şûn de herêmekê belkî ne di vê firehbûnê de ama dibin gelê vê xelkê vê herêmê bi xwe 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 birêve dibirin. Hêzê parastina gel hate birêxistin kirin û ji wî demê û heta niha ve ev herêm ji milê vê hêzê ve tê parastin. Ji milê xelkê vê herêm tê rêvebirkirin û armancê avakirina vê hêzê ji ser esasê parastina gel bû. Ne ser esasê wekî ku tê destnîşandan ji bo êrişê hin kesan e ya jî xeterî li ser hêzên derdor in. Berova jî xelkên herêmê ji ber ku di bin tehdîdê de bûn her roj dihatin kuştin. Êrişan re rû bi rû diman ser esasê xweparastin. Yani bi mebesta parastina cewherî em dikarin bi nav bikin. Û heta niha vê herêm tu tehdîdek ji bo tu kesî nekirî yan jî xeterîk nedaye avakirin. Tu êrîş li ser tu kesî pêş nexistinin. Lê va demekî taybet piştî ku êdî DAIŞ ber û têkçûnê de diçû. Heta demekî herhal yani hin hêz li bendê bûn ku herhal de van hêzana wê vê herêmê têxin bin kontrola xwe de. Yan ji wê xelkên vê herêmê bê îrade bikin, bê maf carekê din. Wekî ku sedên salan çawa xelkên vê herêm bê nasname hatiye hiştin, carekê din vî rengî be. Lê va pîlan demê ku ser neket yan jî êdî gav bi gav viya dîtin ku êdî şansê xwe yê serkeftinê tune ye. Ji ber ku heta vî demî têkilê me yê derdor ve hebûn. Yani hêzên derdor sereke de jî em bi nav bikin bi dewleta Tirk re jî dan û standinê ku dihatin meşandin belkî ne di astekî pir fermî de pir di astên jor de ema dan û standinek jî hebû heta cihekî û dewleta Tirk ji vê baş zane tu car êrîş li ser ji vê axa me li ser Dewleta Tirk yan jî siyadeta dewleta Tirk têxe bin xeterê yan jî êrîş hatin li pêşxistin tiştekî wiha nehatiye kirin. Lê bi taybet vî demê re em dikarin bêjin êdî tehdîdên dewleta Tirk hîn daha zêdetir bûn. Esas metirsiya xwe jî ku yanî va herêm wê carekî din wek herêmên kî vê vekirî jî tîne ser ziman wekî Başûrê Kurdistanê herêmekî mafê Kurdan bi taybet yan ne tenê xelkê herême em bêjin taybet ber de carekê din wê hêzekî Kurdî li vir were avakirin ser sînorê me em vêya iznê nadine vêya vekirî tîne ser ziman. Ji ber vê tehdîdên xwe zêde kirin. Bi van tehdîda ve girêdayî elbete me viya anî ser ziman yan ji destpêka vê pêvajo û heta niha de her me viya got yan çi xeterî heye yan jî çi hatiye kirin li ser vê erdên me êrîşê ku hatine li pêşxistin yan ji vê hêzê me çi tehlîke dana avakirin ji bo yê dewleta Tirk ku vê dike gerekçeyekê û her wesîleyekê vê natîne ser ziman. Ji bo êna me her viya anî got ku em ji vê re vekirî ne. Yani em dixwazin fêm jî bikin, nas jî bikin û lazim be em ji vê re alîkar jî bibin. Çimkî ji bo me jî armancek me di vê de tune ye ku em êrîşê dewleta Tirk bikin. Sebebekî ku yani ber û çav yan çi sebebê vê be ku em ê dewleta Tirk hedef bikin. Ji xwe bi hundir ve êrîşên ku li hember gelê me ku tên li pêşxistin zaten demekî dirêj em bi van hêzên grûpên çeta re Êrîşên ku li hember gelê me ku dihatin pêşxistin, dîsan bi herêmên xwe ji van çetan rizgarkirin ve mijûl in. Lê dewleta Tirk her viya wiha dest nîşan da ku xeterîn hene, tehlîke heye. Ji bo vêna em hêzekî bi vî navî li ser sînorê xwe qebûl nakin. Û di her wesîle de ji vîna tîne ser ziman bi taybet wek hêzên me YPG. Û heta herî dawî ji te vê jî dibêje qesede jî ji ber ku hemû hevkarên wê ne, hemû yek in. Kî ev jî rastiya vî armancê wan dide diyarkirin. Ji bo êna ev ket rojevên me de. Yani ev herêma ewle bi van gefan ve girêdayî esas mijarekî ket rojevê me de. Yoxsa wek xelkên herêmê dîsan wek hêzên parastin Em her yani vê rastiyê dizanin ku her herêmek herî ewle îro di Sûriyê de jî bi taybet heta di herêmê bi giştî jî em karin bibêjin. Lê dîsan madem ku dewleta Tirk vêya têne ser ziman me got em vêya re vekirîne. Û ev pêvajoyekî demekî dirêj di rojevên me de ye. Nîqaş li ser vêna bi hêzên koalîsyonê navnetewî re jî nîqaşên me li ser vê hatin pêşxistin. Û bi vê mebestê em dikarin bêjin va keta rojevên me de bi awayekî diha berfireh îro nîqaş li ser tê pêşxistin. Wekî me destnîşan da em pêwîstekî xwe wiha nabînin. Lê ji ber ku dewleta Tirk vêya pir êrîş dike sebebê ku êrîş bike li ser xelkên vê herêmê ku em vê dibêjin. Bi rastî gelê me demekî dirêj nav pêvajoyekî şer de jiyan kir. Pir berdêlên giran hatin danêdin bi hemû pêkhatiyên xwe, Suryan, Asûrî, Ereb, Kurd û her wiha di nav pêvajoyên şerên giran de jiyan kirin. Em naxwazin şer bikin û ti hedefekî me yê wiha tune ye. Lê ku dewleta Tirk dixwaze êrîş bike, em vê dibêjin. Em ji vê re vekirine ku diyalog ya ji bi nîqaş Em ji vê re vekirine ku tiştê ku dewleta Tirk weke sebeb dide nîşandan, em dikarin vêya ji milê xwe de li ser bisekin. Ev pêvajo yan herêma ewle em di vî çerçevê de digirin dest. Em vî awayê digirine dest. Em di milê xwe de tiştê ku dikarin yan wek hêzên leşkerî jî em vê nîqaşê re vekirînin. Çi ku xaterîk hebe em dikarin milê xwe de tiştê ku em dikaribin dîqet bikin. Ama ser asasê ku Îrada xelkê vê herêmê tê de be, ne ku hêzekî ji derve de were. Ne wekî ku dewleta Tirk dixwaze bi xwe vê herêmê de be. Çawan herêmê din dagirker kirine kî ev yanî bi pêş çavê hemû cîhanê de bi awayekî fermî axa welatekî din dagirkirine. Rast e rewşa ku Sûrî tê de jiyan dike, rewşekî hîna şer tê de jiyan dike. Hikûmetekî ku temsîla van hemû xelkên herêmê bike nehatiye yani bi awayekî fermî nehatiye hilbijartin. Bi awayekî parça îro rewşa Sûriyê ku jiyan dike. Lê cardî xelkê ku yên êk di vê herêmê de ev qas berdelên ku danin bi taybet jî şerê li hember çetên herî hov ê ku dan li hember hemû çavê hemû cîhanê de ev şer hate meşandin û her kes jî vê rastiyê dizane. Yan hêzekî ewqas di vî warî de ji bo hebûna xwe îradeyekî daye nîşandan, berxwedaniyekî da nîşandan ne tenê ji bo xelkên herêmê heta ji bo tevayê cîhanê em dikarin bi nav bikin. Ewqas şerekî mezin da ber çav û kirî îro gerekî yani rewşekî bi vî awayî nebe. Lê wekî me got tanî ev nîqaşên ku hate çêkirin ji milê xwe de em vê herêm ewle dibînin lê me got em vê vekirinê ji bo ku gelê me carekê din rewşekî şer jiyan neke. Heta ku derfet hebe em vê bi nîqaşên bi van hêzan re em dixwazin bigihînin encamekî. Encamekî ku xelkê me yê herêmê jî razî bike û dewleta Tirk Sebebê ku dide destnîşandan jî em vê karibin ji holê de rabikin. Em nîqaşekî bi vî rengî bi hev re bikarin bigihîşin encamekî. Esas me yanî ji milê xwe de wek sînorekî em belî bikin û herêmekî ewle em bidine diyarkirin. Ne bi vî rengî em dikarin bêjin. Çimkî me vê got em di serî de yanî hêzekî cuda yanî em hêzekî dikarin diyar bikin temam yanî hêzên fermî yê qesede YPG dibe ku ne tê de bin hêzekî ji xelkên herêmê yên her bajar xelkên wê herêmê bi xwe hêzekî ku herêmê xwe biparêze hêzekî cuda dikarin em ava bikin yan jî xelkê herêmê bi xwe ava bike hêzên ewlehiyê sînor em dikarin ava bikin û bi vî rengî em Bi van re em bikaribin vê têxin bin garantiyê ku wê êrîş milê me de çênebin. Ya rast em vî rast dibînin. Ji dervê wêna wek herêmekî em wek herêmekî navberî em vala bikin û çê bikin yan jî ji te vala were destnîşandan wek herêmekî ewle ku dewleta Tirk diha zêtir vêya bi nav dike. Yani wek formulekî yê çareseriyê çimkî yê ku me got qebûl nebûye yani wek ku em dibêjin dewleta Tirk vêya qebûl nake. Çimkî dibê cardî xelkên herêmê ne. Ê ji xwe xelkê herêmê zaten ser vê xakê jiyan dikin. Hêzekî ji derve de ne mumkin e. Ya ji wekî dewleta Tirk dibêje ku gerek ez tê de hebim. Em vêya ne mumkin e qebûl bikin çimkî em mînakên vê cihên cuda cuda jî dizanin. Ji bo wêna ji vê zêdetir rast yani dewleta Tirk jî dibêje şertê ku heye em jî vêna qebûl nakin. Li ser vê ev herêmekî bi çend kîlometre dikare bibe. Yanî heta mesafeyekî 5 kîlometre yan jî mesafeyekî pir zêde nebe bi şertê vê çimkî em vê zanibin ku dewleta Tirk wê vêna carekî din wekî zeîfatî yan jî neke gerekçeyek ku pê êrîş bike em vê razî ne yan dikarin qebûl bikin. Lê em dizanin ku dewleta Tirk vêya carekî din wek ji xwe re gerekçeyekê dîtin û bi vê daha zêtir êrîşê xwe li pêş bikin. Ku em dizanin êrîş neke em ji vê re vekirin vê vekirî em viya dibêjin. Herêmekê çend kîlometre dikare bibe. Ama ev jî ne bi rengê ku dewleta Tirk gerek tê de hebe. Çimkî nîqaşên dawiyê de dewleta Tirk vê daha zêtir israr dike û di ragihandên xwe de ji vêya pir vekirî tîne ser ziman û nîqaşên ji bo vê civînê ku çê jî bûn daha zêtir vêya destnîşandan dide. Gerekî em tê de hebin. Yan jî bi rengekî dewriya ê muşterek îşte di herêmê de were derbasî herêma me be li vir de dewriya bavê ji bo ku têxe bin kontrolê ya jî meyze bike ka çiqas wekî şertê ku ew dibêje pêk pêk hatiye yan pêk nehatiye. Û her wiha dewleta Tirk tabî mesafeyekî pir dirêj destnîşan dabû. Ev ji hemen nêzî saleke di rojev de yani demekî dirêj e. Heta 32 mîl dibêjin yan jî yan nêzî sih kîlometre heta hinek cîna daha zêtir destnîşandan dide. Û ne tenê vê ye jî zaten vekirî jî dibêje em ê meyze bikin, em ê destpêkê herêmekê bi ewle em dixwazin niha nîqaş bikin ya jî em nîqaş dikin li ser vê. Eger va herêm me dît ku pêk hat wî demî em ya jî pêk nehat yan jî me dît ku xeterî hene em hîn zêdetir kûrtir jî dikarin biçin. Viya jî vekirî têne ser ziman ev esas ê ku metirsî hîn daha zêdetir dide avakirin ya jî niyetê dewleta Tirk hîn daha eşkere dide nîşandan. Ji wêna ew vî dibêjin. Vê herêma ku dibêjin jî esas Yanî ev daha zêtir vê me re dide ew kirin ku yanî bi hin hêzan re jî daha zêtir li ser esasê lihevhatinekê û milê dide za dewleta Sûriyê jî yanî her çiqas vê da nîşandan ku êrîşên dewleta Tirk qebûl nake feqet di milekî dij de xeteriyê ku îro hîna di herêmê de henin. Bi vî rengî bibe herêmên başûr berî niha ji pir caran vê anîn ser ziman. Zaten herêmekê ku xelkên daha bêtir ji pêkhatî me ya ereb in. Ê wî demî wek bi mantiqê ku dewleta Tirk vêya dibêje Kurd hatine dagirker kirinin pir kes viya dixwazin bi xelkê herêmê re ji daha zêtir kê vê wisa bidine nîşandan. Wî demî vê herêmên jor Tirkiye bigire herêmê dê jî esas yanî hêzê din têkevne. Bi vî rengî vê herêmê tevahî di nav xwe de parçe kirin û ev viqas nirxê ku hatine bi dest xistin vêya ji ortê de rabike. Lê yan nîqaşê ku niha têne kirin di vê astê de. Elbete vana em nîqaş dikin bi hêzên koalîsyon re çimkî demekê ku me bi hev re şer kir û bi rastî serkeftinê ku hate bi dest xistin ne serkeftinekî biçûk bû. Serkeftinekî ji bo hemû cîhanê em dikarin bêjin ku hate bi dest xistin li ser vê axê va hat bi encam kirin û îro hîna metirsiyên ku henin vêna elbete bi hev re em bikaribin vêya çareser bikin bê ku carekî din ev hêzan carekî din firsat bên xwe bi rêxistin bikin. Em di vê were de nîqaşên me henin pêş dikevin û em carekî din lê vê dibêjin yan heta niha ev diyalogên ku hene tam negihiştine encamekê. Demên dawî jî hevdîtinê çê dibin hîna jî dewam dike elbete. Dewleta Tirk yan wek me got şertê ku dide nîşanan bi israr ku gerek em tê de hebin û herêmekî kûraya wê hîn diha zêde dide nîşandan. Yanî vê herêmê me tevahî hemen hemen nîvê vê herêmê zêdetir zêdetir jî yanî cihê ku xelkên me yê vê herêm hemû yanî bajarên me yê herê ew di vê herêmê de ne. Viya wek şert dide nîşandan. Ev jî wek me got ne ji milê xelkên herêmê de û ji milê hêzên me de jî qebûlkirina vê zehmet e. Lê em dîsan jî di nav vê ew ên me viya vekirî van demên dawî de ji me nîşan da ku em car dî jî yan ji bo em bigihînin çareseriyekê em ji vêna re vekirînin. Çi ku têkev ser milê me ji bo ku şerek çênebe em ji vê re amade ne. Tam di demê ku nîqaş li ser vê herêmê dihatin çêkirin, heyetekî asên jor de li Tirkiyê bû ji bo vê mijarê nîqaş kirin. Demê ku tê dihate kirin balkêş bû. Ji bo vê em me got em ser disekin viya bikarin daha zêdetir derxînin ortê de. Û niyetê dewleta Tirk rast e. Yanî berê pir carna viya anîne li ser ziman kî xwestin bikin jî. Heta niha pir carna de xwestin hêzên me tehrîk bikin di vê warî de. Daha zêdetir em bibe sedemê ku em êrîş bikin. Çimkî ew jî vê dizane. Yanî her çiqas îro hin hêzên navnetewî yanî pir helwestekî pir tund nedabin diyarkirin jî ama wê belkî neyê qebûlkirin. Ji bo vêna sedemê êrîşê ku wekî xeterê ji vî milê me de yan jî me êrîş dayê destpêkirin yan jî ew amadekirina li hemberî me dikin yan jî hin olayên ku bûyerên ku di hundirê Tirkiye de têne çêkirin wekî ku li vir hatine pîlankirin ji vir de têne birêvebirkirin kî em zanin pir hêzên cuda cuda di nav Tirkiye de ji xwe tije grûpên çete nin nakokiyê van grûpa pir bi hevdu re henin û her wiha yan sebebên cuda yê ku di hundirê Tirkiye de ji xwe şerekî tê meşandin heye tevlihevî ku wir de têne jiyankirin henin ama viya wiha dana nîşandan ku Sankî ji vir de tê birêvebirkirin, ji vir de tên meşandin, li vir de êrîş heye, ji bo wê gerek ez biçim vê ji ortê de rabikim. Çimkî ji derveyî vê re tu sedemekî dest dewleta Tirk de tune ye ku li ser vê herêmê êrîş bike. Yani tenê vê bi kar tîne. Yan jî wekî din pir carna xwest ku xelkên herêmê yê ku kê qismekî pir zêde ne îro li cem dewleta Tirk, ama vêya wek gerekçe didin nîşandan, xelkên vê herêmê kes koçber nebûye. Neçûnin. Hemû xelk li ser axa xwe ne. Hejmarekî pir kêm ew ji demê ku DAIŞ têk diçûn ê bi DAIŞ ve girêdayî bûn, ê bi van grûpê çete ve girêdayî bûn, revîn çûn dem cem Tirkiye. Ê ku ji wir de destekê xwe digirtin, ew çûn Tirkiyê. Demê me herêma Girê Spî Til Abyad girt, qismek bi wan çeta re derbasî axa Tirkiyê bûn. Bi artêşên azad re hin grûp çûnin. Ew jî hejmarekî pir kêm e. Yanî vê nikare wek sebeb bide nîşandan xelkên herêmê ji axa xwe koçber bûnin û va li gel me ne ji bo xelkê vê herêmê bizîvirin ser axa xwe wekî ku dide nîşandan dizane ku bingehekî xwe yê wiha tune ye. Dinya alem re her kesî re em vekirine pir ragihandin ji derve jî pir kes tên heyetên ku tên Rojava ziyaret jî dikin her kes viya tîne ser ziman. Xelkên vê herêmê hemû li ser axa xwe îro li vir jiyan dikin. Yanî ya sereke elbete va gefên dewleta Tirkiyê dawiyê bûn û ji bo vê herêma ewle tiştê ku em dikarin bikin çi nin. Ji milê xwe de yan tiştê ku em dikarin bikin yan jî em qebûl dikin wekî me jor anî ser ziman. Me viya da nîşandan ku em yanî vê re vekirînin. Erê ku ya dawî dewleta Tirk neyê çareseriyê. Şer jî bixwaze ku ile yanî bixetimîne û negihîne encamekê kî heta niha pir carna hewldanên dewleta Tirk bi vî rengî li pêş ketinin. Ku viya jî bibe em amade ne ji şer re. Lê ya dijî em ji vê re vekirîne ku em yan çareserîkê em bikaribin bigihînin encamekê. Yan bi rêya diyalogan em bikaribin bigihînin encamekê. Em ji vê re jî vekirîne. Li ser vê nîqaşên me hatin li pêşxistin. Em karin çi bikin? Di vî warî de berê jî ku me anîbû ser ziman û me nîqaş kiribûn carekî din. Di vî warî de nêzikatiyên xelkên me yê herêmê yên hêzên me viya daha zêtir bi awayekî eşkere me par kir bi wan re. Û her wiha li kêleka vê em çawa bikarin bigihînin encamekê vê herêm daha zêtir em bikaribin biparêzin çimkî pir Metirsiyên ku hene ku eger êrîşek li ser vê herêmê çêbibe wê ne tenê bi vê herêmê re girêdayî wê bimîne. Ev şerê ku li vir were pêşxistin. Em vê jî dizanin dewleta Tirk daha zêdetir wekî ku çawa li Efrînê kir parçe parçe vê herêm bixwaze ku bigire. Lê şerê ku were kirin wê parçe parçe wisa bi hin herêmekê tenê re wê bi sînordar nemîne. Sînorekî pir dirêj bi dewleta Tirk re heye û her wiha Yanî eger şerek li herêmê de were pêşxistin wê vê herêm tevahî bibe qada şer. Ev ji serî de ji bo xelkên herêmê metirsiyekî pir cidî çimkî bi milyona însan li ser vê axê jiyan dikin. Hemû pêkhatiyên xwe re kê helwestê gel di vî warî de pir yanî erênî bû di vî milî de em dikarin bêjin ku danîşandan. Ji bo wê şer ne bi herêmekê tenê re bimîne. Ya duyemîn wê dengê ku di hundirê herêmê tevahî bide guhertin. Yan hatina Tirkiye tenê wê bi vêna re sînordar nemîne. Tirkiye ji milekî de wê êrîş bike ama. Em dizanin hêzên pir cuda cuda yê ku di Sûriyê de henin. Dewleta Sûrî vêya wek sebebekî bîne bixwaze herêma xwe hîn daha firehtir û hîn daha xurtir bike. Hêzên Îranê di herêmê de henin û her wiha grûpên çete hîna di herêmê de henin. Bi taybet jî di vê herêma me de DAIŞ hîna metirsiyekî pir cidî ye ku carekî din dibe xwe zindî bike, carekî din dibe xwe bi rêxistin bike. Her wiha hejmarekî pir zêde koçber di vê herêmê de jiyan dikin ê ku ji derve hatine hîna di kampan de di şertên pir zor û zehmet de jiyan dikin. Jiyana van însanan tevahî dikeve di xeteriyê de û li kêleka vê na hejmarekî pir zêde girtiyên ê ku DAIŞ bi taybet jî yê ku di hemla dawî ya Dêrezor ya Baxozê de ku hatine destxistin hemû jî yê ku ê wanî sereke ne em dikarin bibêjin û îro hejmarekî pir zêde ji van di şertên ku niha me anîn ser ziman di girtî ne di van herêmên me de û evana eger şerekî ku çêbe wek çawa di herêmên din di demên derbasbûyî de çêbû bibe gerekçeyeke ku vana bixwazin wê êrîşên xwe yê daha berfirehtir bikin û heta van girtî hemû dibe ku wê kî yan ne wekî îhtîmal îhtîmalekî herî mezin e êrîş zêdetir li ser van cîha bikin ku carekê di van însanan bikaribin xilas bikin. Çikû wek me anî ser ziman pir canan diviya an yan daş bi xwe ji vana tînin ser ziman ku em ê werin we rizgar bikin xelas bikin yan jî ev tiştê ku niha tê jiyankirin ji bo yî demkî ye yanî ji bo yî demekê ye. Ji bo wêna va vekirî me vana hemû nîqaş kirin. Yan di vî warî de ew daha zêtir hewldanê wan ser esasê ku bê ku şerekî di herêmê de li pêş bikeve bikaribin çareserîkê jê re were dîtin. Lê yanî zehmetiyê ku di vî warî de jî tê jiyankirin çimkî di warek milekê de dewleta Tirk û şertê ku dide nîşandan û tehdîdê ku ji bo xelkên vê herêmê bi rastiyekî tê zanîn. Di milekî de de tecrûbeyê ku me jiyan kir û taybet van salê dawiyê ku li ser vê herêmê bandoreke xwe pir cuda daye avakirin bi Efrîn û Şirûnd re taybet. Zehmetiyên xwe henin. Lê hîna jî hewldanê wan elbette ser esasê ku vî bikaribin bigihînin çareseriyekê. Her çiqas van hevdîtinên dawî hîna tam negihiştiye encamekê lê va pêvajo didome. Em jî ser vê esas dixwazin ku alîkar rast em bikaribin bigihînin encamekê di vî warî de. Elbette encamekê ku gorî xelkê me herêmê jî razî bike. Ser vê esas em ji vê re vekirîn û em dixwazin di vî warî de hîn bêtir destek bikin van hewldanan. Ew jî hewldanên xwe di vê çerçeveyê de dewam dikin. Yanî pêvajoyekî niha hîn dewam e. Lê dewleta Tirk tevli vê natabê vê dide nîşandan ku erê hevdîtinên me henin wê dewam bikin lê ev cuda nin êrîşên xwe eger me dît ku ev xeterê ew nebû me cardî êrîş bikin. Yani Erdogan viya vekirî yani piştî van hevdîtinên dawî ji vêna vekirî anî ser ziman. Ji bo viya milekî de va diyalog têne meşandin, hevdîtin henin.